Belê temaşevanên hêja vê mijarê em berdewam dikin metirsiya DAIŞ'ê bi taybetî li Sûriye û Iraqê li navçeyê bi giştî jî parêzer û şirovekarê siyasî Emran Mensûr ji Parîsê mêvanê min e. Silav bo te kekê Emran. Kek Emran nuha girtiyên DAIŞ'ê ev bi salan e rewşa wan li Sûriye tê qisekirin taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê. Ev pirs heta niha jî daleqandî maye nehatiye çareserkirin. Li gora baweriya te sekna berpirsyariya navdewletî girêdayî vê mijarê û neçareserî çi ye? Belê, em zanin pê ji 2019 de DAIŞ ket yanî weke weke xewna dewletekê çêb dewletek îslamî. Kesê hatin girtin bi rastî giş ketin yanî histê Kurda di wana têxin zindana de û xwe biparêzin ji ber van hova bi rastî. Gelekî zehmet e li ser miletê Kurd jî bimîne di vî tengayê de ge hîraseta van kesa bike heta îro. Dewletên Ewropî em zanin bêtirî 60 cinsî hene di van di van muxeyemata de û di van zindana de. Giş bi rastî xeterin gelekî. Ji mara gil derve mayî em pê zanin ji neqeba 5000 heta 7000 kesê gimane mueyed ji vana re, ji wana jî teqrîben 3000 hîn leşker in. Yanî hîn hetana cerîmeta çêdikin li orta Sûrî û Iraqê li ser erda herdu yanî dewleta. Helbet gelkî zehmet e bi rastî ev berdewam bibe. Gelek cara daxwazî hebû dadgeh çêbibin ê enternasyonalî ya heta ê wetanî jî yanî weke rejîma Sûrî bi ya rejîma a Iraqê bi karibe kontrol bike vana û vana ceza bike li ser ev cerîmetê çêkirine û karibe yanî van muxeyemata bigire jî. Ji ber ku bi rastî nema weke berê em karin kontrol bikin zarokê tê de bêtirî yanî em zanin pê belkî bi jimara dor şêstî heta 70,000 di van muxeyemata de yî van hepsa de yî. Bêtirî wan zarok çêbûn ana dîsa ji zarok hîn çêdibin ev zarok mezin dibin li ser fikirek irhabî bi bêtir bibin leşker evana giwilo bimîn yanî. Ev karê hanikê bi rastî ev yanî peymana giderketiyê ji aliyê Siûdiyê û bajarê rûniştin li Siûdiyê jî bi sereketa Amerîka dixwazin weke nerînkê du bidin karibin kontrol bikin erda Sûriyê û a Iraqê û van kesa vegerînin bajarê wan yanî kesekî qebûl nake ji wan vegerînin. Em zanin pê gelek dewleta yanî zarok in ji bi rastî jimarek gelekî zeîf e mero naxwaze yanî lê binerî jî ji bi hezarê sedan e deha 15 dibin bajarê wan e. Divê ge bingehîk bê danîn ya jî bingehî bê danîn ge weke dadgehekê pir mezin çêbibe karibe kontrol bike vana ceza bike. Kekê Emran niha gelek ji van DAIŞ'iyan biyanî ne. Hevwelatiyê welatên Ewropa ne, ê Rûsya ne, ê Fransa ne, ez te re bêjim ê Amerîka, Kanada û wa welatan e jî. Yanî ev welat çima berpirsyariya xwe bi cih gelo naxwazin ew hevwelatiyên xwe werbigirin? Tu çawa dibînî? Yanî bi rastî bereke mirov girîngek zelal bide diyarê de kesek hatine bi rastî tev giraştin cinsiya wan jî bingehiya wan a kêmî yanî zêdî nêvê wan jî bingehiya wan a bil esil ne ji bajarê wan in yanî mutecennis in wek mirov kar bêje. Ji ber wilo jî bi rastî hikûmetê din jî naxwazin barekî mezin bikin li ser erdê xwe ji ber ku zanin pê kesek bên van re û ceza bibin 10 sala 15 sala wê derkevin yanî wê derkevin bibin dîsa xeterek ser sosyeta wana ewana dibînin ge ev kesê hanikê divê venegerin heta ji wan bê em zanin pê weke em zanin 2015 di Brîtanya dest pê kir yanî heta cinsî jî ji geleka hat kişandin kesek nas kirin xweşkayî gil ser erda a Sûrî yanî dixwazin weke nerînkê dibidin xwe ge evana kesê hanikê hatine vir divê ceza xwe li vir bixwin lê dîsa jî di van ev atmosfera a enternasyonalî de di orta Amerîka, di orta Rûsya û Ewropiya de, di orta tiştêkî çêdibe li Ukrayna ev atmosfereke nahêl heta ana gi milet rûnê xweşik li hev karibe dadgehekê nehşeke. Lê ber em zelalî bêjin Siûdiya Erebî weke rolekê nû dilîze di mentiqê de yanî ji weda gi Beşar Esed vegeran cama Erebî em zanin Siûdiyê ne haceta Sûrî bi derkere yanî mîzaniya Sûrî 3 milyar dolar mîzaniya Siûdiyê 297 milyar dolar e. Yanî nabê jimarek li ber mîzaniya wê jî lê tevûlo jî Siûdiyê li xwe daxist û wek dibê sefareta xwe li Şamê dixwaze vekana. Siûdiye dixwaze du tişta kontrol bike di vir de pêşî kontrola van kesa ev ê bi navê DAIŞ bike lê bi rastî armanca wî nî pêşî van muxederata bisekinînî yanî ana Siûdiyê. Di nerîna me de di rojên pêş de belkî heta qewetin eskerî jî bike li ser erda Sûrî û Iraqê bi navê DAIŞ be siwan bi navê ê trolîstê be. Em zanin trolîst ne bes DAIŞ e trolîst ev muxederatên jî dixwaze van kesa bisekînin ji ber ku mesela muxederata weke Wezîrê Xaricîya a Sûrî berî dema kî hatibû Bexdê li sereke ji taliya berda a got yanî got ez ê berdana a kesê ê muxederata bikim ji hundirê ê erda Sûrî jî. Ana ev karê hanikê wê bibe nêzîk de Amerîka û Siûdiyê 601 milyon dolar xesisandî ji vî karî re. Heger bi navê terorîstê DAIŞ bijî lê bi rastî hermanca wanî pêşî ev muxederat bisekinin ser erda a Sûrî gitên Xelîc bi hezara û milyona jî. Kekê Emran nuha Hevpeymaniya Navdewletî jî dibêje, heme bêje hemî dewletên zilhêj jî vê yekê dibêjin ku hîn jî metirsiya DAIŞ'ê heye. Dîtina te ez Metirsiya DAIŞ'ê timî heye. Metirsiya DAIŞ'ê bi rastî timî heye. DAIŞ fikrek e. DAIŞ fikrek e. DAIŞ nehatî hin kesên muxaberat di dû wan de. DAIŞ ne bes leşkerek hatî kuştin. Em dibînin îro ro Her ji kesek tê kuştin em di bera em xweşik zelal bêjin. Siûdiye gotî divê ez DAIŞ heta li Efxanistanê bisekinînim. Li Şemal Efrîqê yanî dixwaze bisekinîne. Em zanin pê Amerîka di serekê wan e yek ji li erda Bilad Rafîdeyn e yek jî li sahil e yanî li aliyê Efrîqyayê li jor ew jî navê wan nih kesine qayma Irhabê de serokê DAIŞ in. Evana giş dikevin baweriya a Ewropiyad û Amerîkana. Spas dikim Kekê Emran Mensûr parêzer şirovekarê siyasî ji Parîsê li gel min.